Çalakvana Kurd a ji Rojavayê Kurdistanê Rêhana Xeznewî li bajarê Den Haagê li Holanda çalakiyeke gelekî xweş û cuda çêkir. Gelek tabloyên kevnar yên cilûbergên Kurdî kom kirin û li wir nîşan dan. Hejmarek dîzaynerên cilûbergan jî di wê çalakiyê de beşdar bûne. Hejmareke mezin ji jinan cilûbergên Kurdî li xwe kirine weke modêlan xwe nîşan didin. Ne tenê Kurd, kesên biyanî jî Holandî jî beşdar bûne. Meselen jineke Holandî çi dibêje? Dibêje ew gelekî ecêb maye, kultura Kurdî ewqas xweş û dewlemend e, nizanîbû. Dibêje dema ku wê cilên Kurdî li xwe kirin dît ku hîn ji berê xweşiktir û ciwantir derdikeve. Ez Rîhan Xeznewî me, Kurda Rojava me, daniştûyê welatê Holanda me. Ev 6-7 sal e li vê dê me û min xwest ez vê eventê çêkim, min dît gelekî pêwîst e Kurdê me kom bibin. Ez dibînim tiştekî wisa nîne ji bo piştgiriya genca û karê genca. Wextî îro dibînê tablona gelek tiştê taybet in bi rastî ke hewce ye em şewqê bidine ser wa, em karê wa bi milet bidine naskirin, em pê piştgiriya wa bikin, em bihêlin bêhtir îhtîmamê bidine kultur û huner û ferhenga kurdî û Cilûbergê kurdî, dîzaynê kurdî bi rastî. Ez Mesûd im, dîzayner im. Ev ji 2018 de min dest karê dîzaynîng kiriye. Teqrîben ev du salê min min dest karê cilê kurdî jî kir. Berê min çê nedikir niha kê min got ji ber ku ez yekî kurd im û dîzaynerekî kurd min xwest ku ez kultura xwe jî bidim xuyakirin di layna xwe de tiştê ku ez çê dikim erê tiştekî muxtelif e bes min xwest ku ez yanî kurdîtiya xwe di riya dîzaynîng re bidim xuyakirin. Ji gelê xwe nî Kurd re û ji cîhanê hemû kî re. Navê min Darîn e, ez ji Qamişlo me. Ez li Elmanya rûdinêm. Ez hatime ewel car Holenda xisûsen ji xwe vê erda ha. Du kirasê Kurdî erd kirin, yek ji wana ji dizayna Mesûd bû. Ez gelekî pê xweş im ino mişarikan di vê erda ha de ok demekî ji me Kurda hema ji gelek meşarî'ê Kurdî re bûn. Û daîmen tiştê êvê meselen deem tê dihebe ji xelkê me re kêfa em tên rostê dişakîn. Teban îro jî tiştekî gelekî taybet bû ji bo min ne bes kurdê me cilê me nî kurdî dîtin. Xelkê Holenda jî îro min li bajarê Den Haag in li Holenda û xelkê Holendî jî tiştê me dibînin teban tiştekî gelekî baş e ji bo me ke kurd û ji bo Kurdistan. Superleuk, ik ben hier gekomen door mijn buurvrouw. زۆر خۆشە، دراوسێکەم بانگێشتی کردووم، بەڕاستی نەمدەزانی دەبێ چاوەڕێ چی بکەم لێرە، بەڵام تووشی سوپرایز بووم، بەڕاستی ئەوەی لێرە هەیە زۆر جوانە، هەم ڕووناکی و هەم ڕازاندنەوەی هۆڵەکە و خواردنێکی یەکجار زۆر خۆشیشی لێیە. بەڕاستی بۆ ئێمە زۆرتر لە چیرۆکی بەر ئاگردان دەچێ، بە تایبەتی ئەو هەموو وردەکارییە جوانکارییەی دەیبینین و ئەو خشڵە جوانانە. هەروەها ئەو هەموو خانمە نازدارانە. بەڕاستی ئێرە زۆر ڕەنگینە. قەت نەمدەزانی کولتووری کوردی هێندە جوانە. Heel kleurrijk, ja, heel erg mooi. Ik wist niet dat het zo mooi was. Ew fashion show jî piştgirî bû ji bo 11 dîzaynerê Kurd ka karekî wan gelekî ciwan heye. Min viya bi şêwazê fashion show ez cilê wa xelkê bidime pêşkêşkirin li ser stage wek we dîtî û teb'an tîpê helperka kulturî jî pere heye bi navê Koma Armanc. Bi rastî wextî Rêhana ji min pirsiyan kir em konin ser vê meredê mered Rengala ya I said let's do it. Taban pêşenga Rengala berdewam dibe, dibe salê carek ji bo piştgiriya karê gencê Kurd li Ewropa bi giştî. Ew kesê ku îsal derfeta wan nebû bi me re beşdar bin, Sala werê derfeteke nû û şansekî nû û bi şeklekî profesyonal bêhtir. خۆشحاڵم منیش ئمڕۆ بەشدار بووم لە گەورەترین event ی کوردی لە هۆڵندا وەکو هونەرمەندێک بە گۆرانی زمانی سۆرانی هاتمە خزمەت ئێوەی خۆشەویست. Gelekî ciwan bû. Ev berhemeke programa Diaspora bû ku hevkarê min Hêmin Abdullah ji stûdya Düsseldorfê pêşkêş dike û hevalên wî gelekî zîrek in bêguman. Temaşevanên hêja mala we ava be we temaşe kir heta sibe saet heft bimînin di xweşiyê de û xatirê.